Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Navê tevgerî Ferhat Roj, nav û paşnav Ebdurehîm Biro Hiso, navê bav Mihemed, navê dayikê Ezîza, cih û dîroka ji dayikbûnê Dirbêsiyê gundê Xennamiyê sala 1983 yan, dîroka tevlîbûnê sala 1999an, cih û dîroka şehadetê şeşê Gulanê sala 2004 an li Botan. Navê me Mihemed Xetîb, bavê şehîd Ferhat Roj gundê Xennamiyê min. Silavê me ji gelê me re, ji hemû hevalê me re, welatparêza re ye. Yanî ji bona jiyana heval Ferhat Roj û hemû şehîda tevayî em çiqasî bêjin em cihê têr nabin û em nikarin bersiva şehîda jî bidin yanî. Rastiyek bû ew ji biçûkaniya xwe de rast kurê min bû. Lê hema ji biçûkaniya xwe de hezkirinek malbatê gişî jî jêr hebû yanî werê ji biçûkanî jî de wa jêhatî bû şek bû ji birayê xwe jêhatîtir jî bû ji tevgera wî her heme îmkaniyatê xwî ji ê malbatê tev de yanî werê wek îdara malê dikir dixwest ji biçûkaniya xwe de yanî. Bi rastî yanî Ferhat Roj navê wî yê rast Ebdirehîm e navê tevgerî Ferhat Roj e. Yanî ew biçûk bû, biçûkaniya wî di nava zaroka jî de yanî hereka wî gelekî ji a zaroka cudatîr bû yanî yanî te li wî nerî û yêk pê rê herekiyê wan ti carî nedibû wek hevdu. Hereka wî yanî bi rastî yanî min hêvîn ji biçûkaniya wî de tê de didîtin. Lê ew biçûkaniya wî jî wî xwe didît wek xwedî mesûliyet û berpirsiyar yanî di malê de ha, di malê de xwe didît xwedî mesûliyet yanî mal çi heba wî berpirsiyareta malê hiltanî, wî mesûliyeta malê hiltanî ji biçûkaniya xwe de ji ber biçûkaniya wî jî hezkirinek malbatê tevayî jê re bû me gişa jê hez dikir yanî ew bi xwe Mal yanî em çi bêjin jî em wek dibêjin ji biçûkaniya van zarokê xwe mere têr nabe ti carî. Yanî ew biçûkaniya wî ew tevgera wî giş ber çavê me xuya yî di nav gundê bi hevalî wî rê uslûb û exlaqê wî hezkirina wî yanî Yanî gelek hezkirin jêr hebû jî. Ji alî hereketî wî diha, ji alî malê de jî wekî din jî her kesî jê hez dikir çima tevgerayî wa jêhatî û şek bû. Şehîd Ferhad bi wê zaroktiya xwe di malê de mesûliyetek hilanî. Yanî ew mesûliyeta malê jî çi hebaya yanî malê min jî çi heba di bin destê wî de bû jî. Çûk jî bû yanî werê digot baba ez ez ê bi sermiyanê we bim. Yanî min jî sermiyantî bi dest wî berra da ji li gorî wî biçûkaniya wî zarok bû yanî hîna. Yanî her çû mezin bû bêtir di malê de mal vekirî bû ji alî hevala de jî mal jî bi rastî ji kevn de vekirî bû. Yanî wextê ku me mal vekir ew tune bû ji aliyê rêxistinê de heval dihatin cem ew tune bû wî çaxê. Yanî çavê xwe vekir di nava hevala de vekir di nava hevalê kadro de yanî heval dihatin Wek digot li vê derê wext fetra kê kar dikirin diçû piştî mehkê neviyan da digot ev heval şehîd ketî ew gelekî pê diesirî jî gelekî jî diket bin bandora şehadeta hevala jî yanî. Şehîd Ferhad di wê biçûkaniya xwe de carna digot ez ê bibim şervan. Hîna biçûk bû digot ez ê bibim şervan. Me jî tî me digot zarok ji xwe dibêjî ya nezî min şervan lê bes hema min hêvî tê de dîdîtin. Hêvî tê de bû. Yanî di malê jî de çi kar bikiraya hezkirina wî ji hemû kariyê re bû. Di malê jî de te bigota filan tiştê min xera bûyê dihat çê dikir. Ne mielim jî bû yanî wek mielim xwe didît. Ji hemû karê ê kareba û xeyrî kareba de hemû tişt selihan jî çê dikir jî. Ji cem û tu kar nekiribû cem a ji werî hewayeta wî li ser bû, ji cem xwe wilo elimî. Vî karî yanî çi xiradê cîrana xirab ba wek heta radyo bana, wek musecele bana, şahin bana, tiştê karebê, edewatê karebê ê menzîlî ba çi baya, ê xirab bibaya jî datanî ber xwe wek malima dest pê dikir çê dikir. Tiştên cem xwe bi desta çê dikir. Dînê wê yê biçûçik tanîn, ji satlê avê tanîn, xertûm dixist wê ya û av ji wê ya vala dikir wê ya bi li ser betariya çê dikir bi vî rengê hanî. Yanî tiştî ecîb min dît. Carekê me lê nerî derasak bi têla çêkiribû, bi têlê vanê ê adî çêkiribû tabliyayê wan rê wek ewa û tişt li ser dînemo betariyê biçûk tişt çêkiribû hereketê wê yanî tiştî nû li wa ew yanî bi rastî ez tiştî ecêb min tê dîtin yanî. Yanî min digot yanî ya mezin bibe li gorî vî mejiyî wî biçûk û mejiyî wî mezin bibe li ser vî rengê yanî wê gelek tişta jî çêkê. Yanî min digot yanî belkî gê derkeve ji derve belkî bielime eynî heta ev wek şixulê teyara, şixulê dibaba, şixulê tiştî wilo yanî bi vî rengê hene yanî sîlehê mezin min digot yê çêkê. Lê Ferhat bi vî rengê hene di malê jî mezin bû û jiyanek yanî di malê de em însanî mal û felah bûn em dera dişixulîn yanî em diçûn kî derê dişixulîn jî wek kar li xwe digirt yanî. Yanî digot ez yanî rast ez bavî wî jî bûm û birî birakî wî jê mestir jî hebû. Yanî wî xwe didî her tişt di malê de. Rastî me jî her tişt bi dest wî jî di birayî jî me berda me digot bere qe biel mesûliyetê bielime yanî berpirsiyariyeta malê sibê tiştek jê ji wan bê xwest em ne hazir bin ew kar bin îdara xwe jî bikin. Yanî ez ne hazir jî ba me îdare dikir yanî bi vî rengê hanê. Yanî kêfa min jî gelekî ji tevgera wî re dihat, tevgera wî wa şek bû. Em yanî bi wî rengê hanê mezin bû, di nava hevala jî de, heval wer di malê de bûn bi şev û roj, rojane yanî heval ji malê xalî nedibûn yanî heval di du sê daîmen li malê diman, diçûn kar li gunda dikirin êvarî vedigeriyan ille şevder bimana. Navan xurfak me hebû xas heval tê de rûdiniştin. Carna nava dima heya nîvê şevê jî. Ew çalakiya Rêber Apo bi rastî yanî tesîrek pirî mezin li dinyayê tevayî hat. Di not û niha de 15 Şibatê em gelekî pê êşiyan jî. Yanî kî zarokê kê biçiya ê welatparêz kesî ez bawer im destê zarokê xwe nedigirt, nedigot nere. Yanî ji bona Rêber Apo. Sê roja ew bi xwe çû ket greva birçîbûnê li Dirbêsiyê. Piştî sê riya hat got min soz dayê, şimir got. Got min soz dayê. Min di orta xwe wî jî digot. Min got tu bine soz mere bidê gerek mere ser sozê xwe bi. Soz sozê şehîdan in. Yanî mere soza bidê û her hevalê xwe û malbata xwe vala derxîn çênabe. Ti herê û pişta xwe bide hevala bizîvir bê ner. Tê herê gerek ti li ser sozê xwe bimînî. Xeta şehîda tê biparêzî. Yanî ew soz jî pir giran in. Soz ne hema bi devê piştegaliyê baxaftinî, soz bi berxwedanê yê. Yanî wek çawa hevalê te soz dan, xeta hevalê ê berî xwe, şehîdê berî xwe parastin, dibê ku ti jî an biparêzî. Lê heya ku tu bigê karwanê şehîda jî. Yanî ev jî heye. Girtin pêşî heye, hefs heye. Hemê tiştê ku tal hebe merê bide ber çavê xwe, tişkî şêrîn mere nade ber çavê xwe. Talî de azatiya welatê xwe mere dixwaze, rizgarkirina gelê xwe, azatiya Rêber Apoyî. Hat got min soz dayî, min got te soz dayî, tu li gor sozê xwe tu karî bi karê xwe pêk bînî lê min hêvî tê dît tu neyê pêk bînî. Çima yanî ji hereketî ewî wî ma eynê yekê adarê bû di not û niha de piştî 15 rojê girtina Rêber Apo bû. Piştî wê bi du sê saeta heval hatin cema êvarî heval hat got vay kurê wel cemeyê me got temam em nas kin cemeyê. Yanî ew hobere jî me çê nekir wek hineka me bera pê neda ew aciz bûn tu kes me ne aciz kir ne ew me got êk deriyê xwe ji wê rêxistinê re vekir êk Di rojane heval di mala me de bû û bi hezara hatin cem me û ji wan hevalana jî gelek şehîd ketin. Ewana jî zarokê me nin. Lê goxtê zarokê me jî her wê xeta wan hevalana biparêze yanî. Yanî şerefek mezin e ji me re goxtê îro em bavê şehîda bin. Şerefek mezin ji me re îro zarokê me axa welatê xwe gi parastin xeta Rêber Apo dimeşînin xeta şehîda diparêze. Ev şerefek pirî mezin e. Lê ev ev nav Ew ev şehadet bes her kesî jî nakeve yanî yanî bi rastî pirî giran e. Ê Ferhat çû di not û niha de yekê Adarê tevlî hevala bû. Berî giherî jî bi çend roja me ştexilî got belkî ez bêm ziyarakê cemo jî. Çû nehat me nas kir nehat me got Xwedê wî û hevalî wî re be. Rastî çû ne mektûb ne tiştek neşandin ji me re. Karekî me di 2004 de li wê derê li Alî Qendîlê çêbû. Ez çûm wê derê teba ez neçûbûna wî em çûn. Yanî karê me çêbû em çûn wê derê. Fetrak dirêj jî li wir ma Şehîd Rustum Cûdî jî li wê derê bû. Ew Şehîd Rustum Cûdî jî me nas dikir. Şehîd Xebat komîtanê wan bû. Li wê derê em fetrakê me rokê hevalê Cemîl Bayê xorfa wî jî nêzîkî me bû ciyek em li wê derê karê me hebû. Got tu bavê Ferhat î? Min got erê. Got wele Ferhat dûr e û anha telefon jî kêm in lê çiyê tune nin. Înşallah demek nêzîk em ê xeberê bînin ya em ê bênin ki tu pêr biştexil ya ew bê vê derê hûnî bibînin. Lê wê çaxê got dûr e yanî her grûpek elle telefonekî vanê lasilkê cem wan hebijî. Ji me re min nas kir min got heval heger şehîd jî be ê me ez hatina me nişbûna wî ez hatibim. Yanî hûn zan ka em karê me çi ye em li vir çi dikin. Lê hema şehîd jî be ji me re bêje em karin merasîmê nav gerîla jî çêkin û heval tişkî wilo hîna cem me tune yanî sax e. Ê me got ne mişkil e. Şehîd Xebat komîtanê wî bû. Şehîd Xebat ew ji Botanê hatibû ê me wê çaxê li Botanê bû. Got Ferhad Derûtê jî wek warya jî û got komîtanek jî di nava hevalê xwe de jî. Got gelkî jêhatî got du caran zam çi birîndar jî bûyî di şer de. Got gelekî germ jî di şer de. Got em jê re dibêjin bi vê germbûna xwe çênabe yanî gelekî germ nebe di nava şer de. Got gelkî jêhatî yê. Min da bala xwe min jê re got min got heval xebat yanî tu zan xebat dêrik şehîd xebat. Min got heger gi mecal hebe va em li vir in. Heger gi ji naheya demek li pêş gi em hev re biştexilin baş e. Û gi nêzîk bijî em hevdu bibîn jî baş e lê hema goxtê me nedît û dûr jî bi ew tişkî emrekî tebîî û hûn jî tev di wek wîn va me hevdu dîtin yanî hûn jî wek Ferhad in yanî cem e. Ma yanî karê xwe jî me li wê derê xwedand me em hatin. Em hatin fetrak şixulê hema sê çar roja qediya. Telîfonê me wê çaxê ê erdî hebû. Min nemra telîfona xwe yê erdî jî dabû hevala li wê derê. Got gama em xeberekê hilînin, em wî bibînin, telîfon jî hebe em karin bêrin bi te re jî biştexilê. Min got temam. Ma telîfonê lê xist ez çûm li oda çiya mêvanê me jî hebû. Li oda çiya min li telîfonê lê nerî ya û reqem Sureya yê şixulê yarî Başûr e. Avê dilê min min got wê Ferhad be. Li ser wê telîfonê me vekir hevalê me kadro derket hevalê me gerîla got tu Mihemed Xetîb î? Min got rast e. Tu bavê Ferhad î? Min got e. Got vera serê te sax bi şehîd namirin. Min got şehîd namirin. Got heval kî yê? Hevalê doktor wan bû doktor Bahoz bû bi me re ştexilîn û heval Cemal jî teyî wek yanî Ewekî wî çaxê me hevdu li wê derê dî lê te dî şehîd ketibû çaxê ez wextê li wir min di hîviyê qediyabû. Ji me re negotibûn yanî. Me jî nizanîbû yanî. Bes hema ket dilê min girin wê şehîd bê. Çima min wextê got dûr ê û nizam cîhaz tune niza vir di wê de yanî me nas kir wê. Ê ma got dixwazin merasîma jî çêkin. Ev ya di 2004 a de ji me re gotin. Ew di 2004 a de şeşê gulanê şehîd ketibû. Li Eyaleta Botanê li Botanê şehîd ketiyê. Ma gonê merasîma çêkin, min got heval wela ez merasîma niha çênakim. Min got çima? Min got ne di riya rêxistinê re be ez çênakim. Yanî ez merasîma wek malbatî û ezak adî ez derbas nakim. Lê ez ê xeberê bidim hevalê bajêr, ez ji hevala jî bêjim, heval çawa munasib bibînin em ê li gorî wê em ê bikin. Ê got temam, elmuhim ma Me ji hevalê bajêr bû sibe min ji wan got. Em di wê derê di wê şevê de zarokê me mêvanê me got xîr bû û telefon te dirêj kir çi hebû min got tişek tune yî. Got çawa tişek tune min got tune yî. Ew çi hevala ji me re got hûn ê reqemeke internêt bişînin em ê sûretî wî ji we re bişînin. Min got temam. Bû sibe min reqem da wan. A mala xalekî me bû min da wan. Sûret şandin, sûret şandin rabû manî min ji dayikayê min got vay kurê te sûretê xwe şandî. Min negot şehîd e. Min negot şehîd e. Min sûret şandin ji me re elmuhim min sûret rê dayikê da min bir mezin jî kir. Hebkî kêfa wê hat dayika şehîd. Ma min ji hevala re got min got mesela kuro heyî yanî hevala ji me re got Ferhad şehîd e. Ka nerînê we çi ye em çi bêjin? Wê çaxê hîna 2004 bû, ehdasê Adarê jî derbas bû, hebek zehmetî hebû, girtin, lêdan, gelek tişt hebûn yanî gelek zor hebû jî wê çaxê. Hevala got ana cewê me ne muheyya ye, em yanî em karin elam bikin, em natirsin got em karin elam bikin. Em dixwazin di wextek munasib de me elam bikin. Got tu dibêj çi? Min got ez jî dibêjim ez tevlî nerînê we dibim. Ne di riya rêxistinê re û ne di wextek munasib ez jî merasîmê kurê xwe rê çênakim. Got temam ma bû 2005 2005 qediya hevala got em ê alana şehîda bikin. 13 şehîd ji Dirbêsiyê bûn, çar heb ji Serê Kaniyê bûn. Got temam heval ê me hûn kengî çi bêjin li cem me emrekî tebîî yanî. Min ji dayikê re negotibû heya teqrîben tê ji 2004 heya gihaşt 2005 Eynî 27 meha pênca di eyarê de ew jî ew di şeşê eyarê de şehîd ket. Me 27 mehê merasîmê wan 13 heval ji bajêr tebûyî û çar ji serê kaniyê me li Kepez çêkir. Me li Kepez çêkir wê çaxê dewlet gelekî gelekî yanî li ser hevala hevala jî pir zehmetî ji alî dewletê dikişandin ser wan gelekî ji dan dibûn. Hatin cem me jî dewletê got em qebûl nakin hûn eza wan çêkin. Me got eza zarokê me ye em ê çêkin yanî hûn yanî hûn dikin ev adatana di dinyayê de hûn hûn cem xwe derxîn bê çênekin. Yanî min got lawekî we wed'î we hûn ê çawa bikin? Got em ê eza çêkin. Min got em ê jî çêkin. Hûn serê me jêkin jî em ê çêkin. Ê got çênabûn herin kepez me got li ku be em mecbûr in herin. Em ê herin em ê çêkin. Wê çaxê merasîmê merkezî me li kepez çêkir. Me çêkir baş bû milet jî hat. Malbatê me şehîda jî gelek hatin. Elmuhim serkeftî derbas bû merasîm dûr di. Merasîmê ê merkezî me çêkirin. 13 hevalê bajêr ê Dirbêsiyê û çar heval ji Serê Kaniyê bûn 17 heval. Me li wê derê merasîm çêkir. Me konê xwe danî, milet hat, milet gelek jî hat, milet texsîr nekirin yanî bi rastî milet bi germayak yanî tişkî tişkî nedat sewirandin, milet hatin. Sê rojê xwe me qedandin jî. Ê di wê derê de jî yanî ew rastiya şehîda dihêlê yanî germbûnekê bi milet re jî çêke, berxwedanekê bi milet re çêke, girê ew girêdan û ew ew nakokiyê ku di dilê însan de hebe ew jî derdikeve. Yanî şehîd bi vî rengê hanê ne. Ji ber şehîd rast e ku rê min e lê ne ji bo na min çû şehîd ketiye. Ne ji bo dayik û bavê xwe çûye, ne ji bo malbata xwe çûye, ji bo gelê xwe çûye. Şehîdê gel e. Ji bona xeta şehîda biparêzê û fikr û ramanê Rêber Apo dişopîne û xeta Rêber Apo dişopîne ji bona azadiya Rêber Apo jî çû. Lê em yanî çiqasî bêjin em nikarin heqê şehîda bi axaftineyê bidin. Em bi saeta biştexilin, bi roja, bi meha jî em nikarin heqê şehîda bidin. Yanî ew karê ku wan kir, ew berxwedana ku wan kir û ew zehmetiyê têr derbas bûn û ew jiyana gi bi zaroktî gi li ber çavê me heta anha gi mayî, yanî heta niha jî sûretê wan li ber çavê me nin, em ti carî zarokê xwe ji bîr nakin lê herî tiştê giranî biha miş bo welatê xwe jî bidin. Ne şehîdek tenê ji me bê xwestin, bi deha jî me bê xwestin em ê bidin. Ji ber em welatekî bindest in, miletekî bindest in em. Welatê me bindest e. Yanî em dixwazin her bi hostek axa Kurdistanê jî em deh şehîda li ser bidin hindik hindik e. Ferhad yanî bi rastî û ji bo merasîmê wî jî di wir de piştî wê dewletê hinek zehmetî ji me re derxistin. Gelekî tade jî li me kirin, me birin. Wê çaxê em min siyasî bû, em min eskerî bû, em dewlê bû. Yanî ê cewiyê bûn, li vê derê bûn. Yanî pir zehmetî bi ser me re derbas kirin. Lê got çima we çêkir? Me got me çêkir yanî me bikujin bihêlin em ê çêkin yanî. Eza zarokê me yanî kes te dîtî di dinyayê de û yek wer bê wer eza zarokê xwe çêmekê. Me çêkir yanî. Ê ew jî di wê derê de bi rastî dayik jî gelkî êşiya. Dayik ji xwe ji yanî ama ji roja kurê wê derket çû ew dayik Nexweşî pêr çêbû, nexweşiya şekir jî pêr çêbû, dext jî pêr çêbû, dil jî pêr çêbû. Yanî gelek nexweşî pêr çêbûn heta îro jî yanî ana wa erd jî girtî, pir zehmetî jî kişand. Yanî rast e. Xwişk û bira dilê wan dêşê ne wek dê û bav. Dê û bav jî dêşê, ê bav jî ne wekî dayikê. Êşa dayikê ja her kesî girantir e. Yanî heqwende neh meha nizikê xwe xwedî kir, bi sala wî hêjand û mêjand û mezin kir. Yanî ew dayik ti carî, ti carî êşa zarokê xwe ji bîr nake. Yanî ew êşa zarokê wê dayik dilê ner dayikê me şehîda jî. Lê ew zarok jî em ne poşman in me danin. Yanî heger gi ne ew şehîd bana belkî îro me nikarî wana em li vê derê jiyan jî bivana. Em bi wê berxwedana wan zarokê xwe em jiyan dibin. Yanî zarokê me bi rastî serê me bilind kir. Zarokê me gi xeta şehîda girt û parast û gihaşt karwanî pakrewana jî bi rastî serê me ji ber berxwedana wan pir bilind e û ji ber ew kar û xebatê wan î gogê di nava şoreşê de jî û di nava me jî de biçûkaniya wan jî pir zehmetî jî ew jî me bi rastî ji bona wan kişandin. Yanî em çiqasî bêjin jî ji bona Ferhat bi rastî em nikarin heqê wî bidînî. Ew zehmetiyê gog me van re dît û mezin kirin jî goxtê gê ev kar û xebata gê kirin jî Bi rastî em li wê zehmetiyanî xwe em ne poşman in. Yanî çima em dibînin rast e. Hêja bûn ya ev zehmetî me li ser wan dît. Hêja bûn ev mezinbûn me wan mezin kir. Hêja bûn ev zarok bi pê me ketin û ev kar kirin yanî. Ê ji bona hemî şehîdê azatiyê ji ber kurê me kurê wan malbatanêk zarokê wan şehîd ketinin û zarokê wan jî ê me nin ê me jî ê wan in. Yanî tu ferq û cudayî nabêna tu şehîda ditine li kîjan perçî bê. Ji bona welatê xwe li kîjan perçî jî bikin tu ferq û cudayî tune. Yanî bi hezaran ji bakur hatin li vir şehîd ketin, ji vir jî bi hezaran li bakur şehîd ketin, li başûr şehîd ketin, li rojhilat şehîd ketin. Lê em dîsa em dîsa dibêjin ji gelê xwe re û ji malbatê xwe re û ji dayikê şehîda re, ji dayikê şervana re jî û ji hemû gelê welatparêz re em heta karibin em xeta şehîda biparêzin. Em li zarokê xwe û xeta wan xwedî derkevin. Em keda zarokê xwe vala dernexin. Yanî rastê dijmin rojane êrîşa dide ser me, dixwaze em keda zarokê xwe wenda bikin û em wê jî keda zarokê xwe bihêlin û ew bên ser jiyan bibin. Lê bera dijmin wê rojê şa nebe. Bera pê şa nebe û ew bazanin madem ki me şehîd danin, herî tiştê giranî biha ji bo welatê xwe me dayî, lê em ti carî ji mirinê jî nema tirsin. Çima? Lê ê go gihişt û hafirand û hişt gi dîroka me û jiyana me di cîhanê de di dinyayê tevayî de gi damezirand şehîd bûn. Ev zarokê me bûn, lê em jî heta nefesa talî hebê, heta damarê canê me bilivê û nuqute xwîn di canê me de bê, em ê li pê xeta şehîda bin, li pê xeta Rêber Apo bin. Yanî dijmin nikare vê îrada me bişkîne. Ti carî. Û silavên me ji gelê me re henin, gelê welatparêz destê xwe di destê hev xînin, li welatê xwe û axa xwe xwedî derkevin. Li serokê xwe xwedî derkevin, şehîdê xwe xwedî derkevin. Ez hêvînî pirî mezin di gelê xwe jî dibînim, gelê me jî xwedî hêvîn in û em bawer in em ji vî hay bêtir jî em ê bikin û em serketine. Dijmin bi bin ketiyê. Dijmin her hevalekî me şehîd dikeve, dijmin dibê barê min girantir dibe. Ji ber gel hesab jê dixwaze. Çima zarokê vî gelî ser vê axê şehîd dikevin? Em heta niha li ser axa xwe nin. Û em dev ji axa xwe bernadin, heta nefesa talî hebê, ser xeta şehîda bin. Em dîsa dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî azatiya Rêber Apo, bijî azatiya Rêber Apo, em yekîtiya gela dixwazin.